Prensîba 38 a mirovên xelaskariyên kereman divê em ê bi hewariyên tişwaqiyê bikin ku şabîn û Xwedê bikin ji bo kereman wî yan heva pirî ku wî dan hemûyê mirovan. Bingehê vî prensîba bi yekan ku tên da mizgîniyê da Lûqa da hatiye tomara kirin û ne di mizgîniya da duyemînê da Lûqa gelekî biyar e. Veqetandinê da navê da 78 wekî ku em ê da mizgîniyê da di dibînin ev ê çêrokekî rastî ku di dema rewatayiyên Îsa û şagirtên xwe yan Orşelîmê de qewimî û ew ê jî çelayê derbas Semariyên bûn û pişî jîhadaniyên û ji wê re jî derbas Orşelîmê bûn û bi gotin di du dew heft. Lûqa dew heft 12 dew sisê bengehê dilovaniyên û gavê ew diçû ginehdakiyê Dihê zelamên gotî hatiye pişiyê wî ew jî dûr vê rewşataniyên dengekî bilind de kirin û gotin yan xwedayên li men wer rehmê. Îsa ket Semîriyan ku pirîniyan cîhanê neketin wî deriyê ji ber ku di bi Semîriyan re mijûl nebû. Lê Îsa bi wan re got, Gavê ku ew ket Semîriyan, wî dehe gotin dîtin ku ji dûr vê rewstaniyên çimakî yan bi gotî xa veqetandinê da ku kesên dîn nekevin. Gotî hetî nehe heye dermanekî jî heye, lê ne vedigetin yan li wan demê heye. Wan jî vê yekê tînebû van kutaniyên li ser Îsa bi hesatan û gavê ew dîtin ji xwastiyên ku li wan werin rehmê. Mizgîniya Lûqa dew çar dew heft dilûvaniyê Îsa yan yekisariyên û wî nerê û ji wan re got, Heran xwe nîşaniyê kehanîn bidin. Gava ku ew diçin xwe bi qaş kirin. Wî gava ne beriye min bo baweriyê wana hebû. Lê wana guhê da Îsa, ez ê nebêjim ku ew ê mirovên ku bawerî bi nîsanmayên Îsa Mesîh înan û Îsa kir bû her tiştên ku dixwast bike. Ji ber ku ew kurê bû Xwedê bû û ew xwedayên ku bi bidaniyên û xerayên biw. Û niha em ê dixwazin berdexayê Semîriya bibînin. Nihe jî vana gotin jîhanê ku li ser daxwaziyê jîhanê li Semîriyê hatin izlakirin û tên yek ji wan Semîriyê bû. Lûqa dew heft dew pênc dew şeş da rekesaniyên Semîriyê û yek ji wan gavê dît ku ew ê sax bû, vegerî û bi dengekî bilind pisna Xwedê da li ber lingê wî ket ser ruhê xwe û şikir kir. Hew Semîriyê bû. Lûqa dixwast ku em ê zanibin ku ev ê kesê Semîriyê yan jî ber ku Lûqa melîketên bû û Xwedê ew hebûjdariyên ku vê çêrokekê û çêrokên mirovên ku di civakê de hatiyên derwistandiyên tomare bikin. Û vê yekê da hemû mizgîniyê Lûqa da diyarî hev çêrokek çêrokekî kotaniyê da mijanil li. Yek ji wan Semîriyê bû ku ji bo sipaysê Îsa vegeriyê bû Îsa û li vir rehemat Îsa yan tiqazê hatî nîşandin. Lûqa dew heft dew heft dew nihe rehmatê dawiyên Îsa. Îsa lê vegerên dinê got, Me ne dehin. Saxkirinê Îsa jî betaliyên kir yegren û bedanê bû ku bi çan wana xelasiyên wana ra dîtin bû lê gavê ku evê mirovên vegerê rehmetê da Xwedê û Îsa li xa mekerî û hatî ew kişên astî agirî û ji rin vê Çi bû çima ki Îsa jî ra got baweriyê te xelas kar e. Û heftê wî wetayiyê kar jî. Bilê bî. Bawariyê bi kerema bi bawariyê vê tên sanariyên xelasiyên tên. Ev çêrokekî deman karin gehên yên. Beşê gotina vê çêrokê evê yên rizgarî kirin karên kerema da divê emê kesan ne bawermendiyên teşweqa bikin ku ku sipaysa xida bikin û ji bo kerema keştiyê û yek ji ku wî deye hemû mirovan hev dih gotayê semapoliyên hemû mirovan ne nemaziyên ne kesan ku bi tejakeyên destên xwe ber bi mirovan vê keramatên wî yan kuştin û herî cihê jîhana Irûndan persîva nedan xwe da. Hemû nemametiyên jiyana xar û pirtûkatî kiştî û rewjên halatî û pirîna ku bi ser hemî bawermendiyê û nebawermendiyê dibir xerakiyê kiştî yan Xwedê yan em ê dikarin mirovên bi bawer e Tişt dijwaqê bikin ku ku ji bo vê pirkatiyê jî Xwedê ra spas bikin. Lê ev pirsikê ji pirsikî ti xelasiyên qet nake. Yekan rihê ku em ê dikarin jiyana her heye bi destê bixan mana vê mirovan ku sax bûn. Êş laşe ceribandinên û li cesûsê gava ku wî bawar kir hew bi geyanê wî sax kir û her çend bawariyê wî jî bû sexakirin li şiyê tên bû ji bawariyê wî ew xelas kar û jiyana her heye dawiyê. Vê çêrokê ji bo şandînên Peymakekî ecîb e bû, şandiyên mîn û cîhanên dîtin. Ne ketin Semîriyê û ne jî bi gelekî wan re mijûl bûn. Lê gorî Mizgîniyê Yuhenna çar, demê ku Îsa ji wana re got ku em ê bifikinin Semîriyê li werin wan jinik jiyanekî li ser beriyê nas kirin, vê civanê şagirtên Şeş kirin, çima kî ewaliyê bi janekekî Semariyê re dipeyivî yan duh duh jî û ew jinikî pexalaqekî bû. Bi gihmeyên çêrokekî gotin û peyman û heviyan yan tên dibû sedema ku Xudan karî piştî du salan jî çêrokekî jin Semariyê bi berî bînin. Û hev me ra didît Pirsikî ku em ê li behzaran û pirsîva bidin, çima dikarin vê pirsîva bidin xebatiyên sîv ku em ê li gorî wê bêjin, çiqayî em ê mizgîniyê didînin mirovan ne bawar e. Em ê dikarin ji wan re bixwazin ku ji bo rewşan ku em ê hemû têtin dijin û sipaysê Xwedayê bikin û Xwedayê bi rihê me yê bin kerema xwe û yan kuştin û digihajin vana mirovan Mesîh nemayiyên ji Romayên re behsa Peyxemarên Xwedayên da xwaziyê da dike. Romayê da û yek 20 da pêxemberê Xwedê da xaziyan da. Ji ber ku karê wî yan xaniyên jî dema afirandinên di navên van jîn heliyê tiştên va hez wî hera heye. Xwedayê dan ew vê tên fem kirin. Wisa ku ew bi hinca ni. Çima kî bi tiştên ku nayanên dîtin teybatên û xwedeyên yan nedîbir hez wî yan herî heye û çawa here wî yan xwedê ji dema afirandinê de dine yan vê dewelmendiyên bûn bi tiştê ku hatiyên çêkirin û bi hêzê wî yan herî heye û xwedayên dan wî vê dîn û fem kirin da ku ew ê bi hinî çi da dîn. Xwedê dest xwe bi afirandiyên xwe dirêjê dikir û mirovên ji bijekê û afirandiyên da wîna yek ji wan nîşaniyên demê ku Zarokên ta dinyayê em ê cêrên yekemîn dibînin û bi hesan xwe didin talayiyên wî yan biçûk û dibînin çawa şandiyên laşê wî çi bû. û yan înan vê zaroka. Her car ku zarokekî çi dibe Xwedê nîsanmayên wî aşkere dike û ev yek me vedigerin piçikên Adem, Edem, û dem ku Xwedê Edem da şudadên xwe da afirandiyên. Em dikarin vana dervandiniyên bikar bînin da ku di dilekaniyên xwe yan bi afirandiyê Xwedê re kesên nebawermendiyên nas bikin. Em ê vana prensîba bibînin berê xwe ku bingehên wan ev ku Xwedayên destê xwe dirêjî hemû mirovayên dike. Rûzgarkariyên kerema divê em ê nebawarin teşweqa bikin ku spasiya Xwedê bikin û ji bo kerema hevperî ku wî diya hemû mirovan.